Sûriye El Partî şaxê Holanda alîkariyên mirovî pêşkêşî penaberên li bajarê Hewlêrê niştecî dibin kirin. Ev alîkarî nêzîkî heft tonan in ku ji cil û berg û kel û pelên dîn pêk tê û bi hevkariya Ofîsa Peywendiyên Nîştîmanî ya bi ser Partiya Dîmokrata Kurd li Sûriye El Partî ve bilav dikin li gor formên penaberên yên ku li Hewlêrê ne. Cara doyê ye ku Munezema ya Partî li Holanda hindek kelûpela tinêrd bû bo penaberên me. Tebî ve nêzîkî heft tanan e. Her wekî cara dîtir jî dêne belavkirin ser wan gerekên ku nuke ku penaberên me lê dijîn li Hewlêrê. Ez bawer dikim bo cara sê û çarê jî înşala wê hebe. Menî di bin çavdêrî û serperiştîkirina mekteba me de dê ête belavkirin ev tişta. Bi wan kesan ew ên li wan gereka dijîn bê ciyawazî, bê ferq û cudahî. Li dîf formêt wan a navêt wan dête nivîsandin û her hind yanî. Spas. Em her Mihemed Şerîf Şîrîn re jî bikin. Ev alîkariya hat ev alîkariya hatiye belavkirin li Hewlêrê hatiye şiyandin di rêka munezema di rêka rêkxistina partî ya li Holanda de wê were belavkirin di nav Hewlêrê di nav penaberê me de ji ber ku ewna bêhtir pêwîstî ne bi hacet in ev boa kelûpele û cilûbergan e bi ew jî bi bi alîkariya nivîsingeha peywendiyên partî were belavkirin. Hêvî. Tiştên dî wêne bên kirin di nav hemî rêkxistinên me de jî bo em karibin bêhtir yarmetî û alîkarî bo miletê xwe bên kirin. Belê temaşevan hêje hêja her li ser bilavkirina val alîkariya min ha bişin Holanda bi riya telefonê Rustem Îsa endamê El Partî li Holanda wê merhebê kak Rustem dema te baş di destpêkê de ev em bêjin ev ne cara yekî ye û alîkariyan dişînin bo Herêma Kurdistanê ji bo bilavkirin li ser penaberên Rojavayê Kurdistanê. Gelo hûn çawan van alîkariya kom dikin û em bêjin mîkanîzma şandina va alîkariyan çawa tê kirin? Roj baş, rastî ev alîkariya ku yanî hatî giyayê Kurdistanê îro giyayê di riya ke ez bi yekî bazirganekî kurd kar dikim li Hewlêrê. Ji ber wilo jî ew alîkariya transport ew dike li ser fîrma navê fîrma wî dişînim. Ji hinek jê ji kemyonê bi bi dahata wî û ê mayî jî ê alîkariyê yî û li gor wê jî em dûr hesab dikin çi li ser me gerek em bidin transport hetanî Hewlêrê û çi li ser wî. Ev ji bo mesela giyandina transport. Li bo mesela danheva van cilana fîrma min heye ez zû di wek bêjî ji not û çarad yanî ez kar dikim di bin mesela destê didwa çek û sol. Ji ber wilo jî yanî ev alîkariya ku min hazir kirî di vê wextê de ê çekên jivistanî bûn û bêtir lihêf û û hinek doşek û û gelek betanî me hazir kirine dora yanî kêmî heft tonayî şeş ton dora şeş tonayî. Ev alîkarî rastî yanî bêtir yanî. Pirê wê ê min in min hazirkirî ji fîrma xwe û çekin paqij in dora 35 kîsê ê ê botatê de ne zilam û pîrek û zaroka û hinek alîkarî bi min re hatî kirin ji ew cemîya keyê a Holandî ez û wek fîrma min û ew bi hevdûr kar dikin. Kak Rustem yanî rêxistinên em bijin Holandî mafê mirovan alîkariya we re dikin di vê derbarê de ew jî? Wellahî ti alîkariyê bi me re nakin. Tiştê ku yanî pirs ji wa tê kirin jî naxwazin alîkariyê bikin tenê di mesailê yanî dixwazin fermî bin yanî di riya Salîb Lehmer bi di riya yanî wexta ew di riya xwe re digihînin û û dixwazin gihin û di riya heta nîzam re bijî yanî yê rastî ez bêjim ema ê di hundirê yanî ê ê ê komelê komelê wanî ê xeyrî ewana alîkariyê dikin li gor gi ji wan tê xwestin. Meselen a gi komelak wan heye jê bên Caritas. Ê Gespêr kar dikin. Berpirsyarê wê jî Yas van Stîphout e. Ew min jêr got ez haziriya alîkarîkê dikim ji bo ez ji penaberê Kurdê me yê Sûrî re û Sûriya giş erib giştî fêm kir bişînim Kurdistanê. Hûn karin alîkarîkê meselen hûn jî yanî alî me bikin. Rastiya wan jî yanî alîkarî bi me re kir, hinek lihêf ji mir şandin, jê 45 hatin û hinek jî dor 117 li cem min mane aleka ji bo def'a didwa û çar palêtê ê efşê malê yanî ew jî bertanî û lihêf û şerşef û û rûyê doşeka rûyê lihêfa ew jî çar bale her balak Her palêtek çar bale li ser in dora 600 kîloyî ye. Ew ji vê komela Holandî ji min re hatine bê bê pere yanî wilo dane min. Belê kak Rostem yanî em bêjin projeyê we di vê derbarê de çi hene? Yanî hûn ê berdewam bin li ser şandina van alîkariyan yanî em bêjin du bar tenê gihiştine dîtir em bêjin destê we nayê û ku hûn vê alîkariyê bişînin ji penaberên Rojavayê Kurdistanê. Rastî ez bêjim mesela alîkariyê ez dixwazim tiştekî bêjim. Alîkarî ne tenê yanî nû her yek ji cem xwe çi karê alîkariyê bike gerek bike. Yanî mero nibêje nû wela ev dinya giş bi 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 wed'ê me meşgûl e ji Amerîka, ji Ewropa, ji dewletê îqlîmî, ji dewletê Xelîj alîkariyê diqedimînin. Demek ma em ê çi bikin yanî em tiştekî biçûçik dikin gerek em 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 nekin. Na ev gotinek şaş e. Çi kesê ku gi karibe di riya karê xwe re alîkariyê bike, çi kesê ku perî wî hene bigihîne fêm kir di di tiştna pê bikir, çi kesê heta yanî nivîskar li gor xwe alîkariyê dikin, siyasetmedar li gor xwe alîkariyê dikin yê çalakiya Yanî ji me gişa tê xwestin gi merov bike yanî çi biçûk be çi mezin be. Ê me wek şexs yanî rastî yanî berê jî kirî par jî di riya komelak kurdî a rehmetî Îsmaîl Emo li Elmanya fêm kir yanî ji min xwestin konteynerek min ji min da wan şandin. Berî çend meha dîsakê wek bêjî bi riya rêxistina me yî partî me şand. Aneka va meşa hinekî din mayê piştî Baş e kak Rostem demê me nemaye ez ê pirsa dawî ji te bikim. Yanî em bêjin rewşa penaberên Rojavayê Kurdistan li Holanda çawa ye? Heger bi kurtî heger tu ji me temaşevan re bijî. Rewşa rewşa wan rastî yanî li ser hevdûn e. Ne ew rewşek yanî zêde xurt e. Ema wek encûmena kurdî heye yanî li Holanda karê xwe dike li gor gi kare. Mesela alîkariyê ez zanim gi nûpar alîkarî wek wek pere fêm kir şandin. Ana jî hinek çalakî hene mesela danheva çeka, mesela danheva pera ew jî Ji bona penaberê me yê Kurd li Kurdistana Iraqê heta li welat jî wextanî ku destê wan bigihê. Ev hazirî dibe ê min wek kes jî fêm kir û hevalê min ê di di munezemê de jî ew jî alîkar in bi min re. Ev karaya fêm kir em hazir dikin bi alîkariya Belê gelek spas bo Rustem Îsa endamê El Partî li Holanda Timer bû gelek spas.